Noko mezahib çor mezahib hene, ê kurmancê me ê pir ser mezhebê henefî dimeşin. Henefî ew şofî mişkile tine ye, emî bil muxteser û bi şekil am emî denkin kîjanî sinnet ê muekked e 100% û xêr muekked, em kê ser vî tiştî jî ji we re denkin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Ehbabê me, ummeta Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Li me em bi xwe zanin, li me bi xwe ferz e. Rayê qiyametê ê êkê têkeve cehennemê, ê herê cehennemê, Ecarenallahu ve iyyakum min nari cehenneme Allahumme amîn. Û ê ke cinnetê, ê têkevin cinnetê. Ê îçî cinnetê neqilkê tenê ehlê cehennemê êkê bibînin, bi emrê Xwedê. Fe Xwedonê cinnetê wextê êkê milet bibînin îçî cehennemê de bi çi tiltûnî diezibin wel'iyazu billah, Vi derê ji wan pirs dikin. Meselekekum fî seqer min manê çi win îçî cehnimê do ne? We çi kirî, we çi emel kirî heta win îçî cehnimê do ne? Tavilê cewabê wan ê bidin, ê îçî cehnimê cewabê ehlî cinnetê ê bidin, ê bibin, Qalû lem neku mînel musellîn. Hevo vê ayeto fî sûret El Muddethir. Quranê de. Îzen cewabê silef, Qalû lem neku mînel musellîn, me li mê nedikir. Ê didiyê, We lem neku nut'imul mîskîn, yanî me zekatê xwe me nedida, xwarin, vexwarin, meselen merî muhtac me nedidî wî. Xwedê Rebbil Alemîn riziq ji me re dişand dida me, welakin ji nefsê me re me xêra û zekat me nedikir. Îzen ê yekê me li mê nedikir, ê didiyê me zekotê xwe nedido. Qalû lem neku mînel musellîn we lem neku nut'imul mîskîn we kunna nexûdu me'el xaîdîn. Filan were em li mê kin, li miya xwe bike. Lo de here berde ya çi li mê çi yê gî îşê bûş û îşê bûş ketine. Sekin hat bi yekî re bibe wer li mê ke, av dozê xwe bike. Kufriyo meke, ber Xwedê xwe bigere, ê ter bibe deber de gî îşê bûş. Teyib. Filan û miş em herin şeddêk xwe em bilîzin. Sehra malê filan, şeddê Heydere, yella ez hazir im em herin. Eywa. We kunna nexûdu me'el xaîdîn, vana di îçî cehnimê bi ehlî cinnetê re we dibên, innî dibên We kunna nexûdu me'el xaîdîn, derê dirind me nediçû, derê tu tê do li mê, tê do ovdoz, tiştî dirind tê do hebî, me digot de ber de ya îşî bûş. Ema miş em herin bisehirin, miş em herin mesela ciyê muherreme dibezîn diçûn. We kunna nexûdu me'el xaîdîn. We kunna nukezzibu biyewmiddîn ne bes hono, me digot innî qiyamet tine ye, oxiret tine ye, ezab tine ye. Gî şûrê bûşe kî çi dîye, pir hene dibên kî çi dîye, la hewle we la quwwete illa billahil aliyyil azîm. Me digot qiyamet tine ye, tiştekî tine ye, we kunna nukezzibu biyewmiddîn hetta etanel yeqîn, heta me bi çavê xwe qiyametê me dî. Ha emî nokno îçi cehnimê do wel'îyezu billah. Îzen qalû lem neku mînel musellîn, me nilmê nedikir. We lem neku nut'imul miskîn, me zekat û xwarin me nedido. We kunna nukezzibu biyewmîddîn, me digo qiyametê tine ye, tişt tine ye, kî çi dîye. Hetta etanel yeqîn, heta me bi çavê xwe me dî. Rebbil alemîn dibê çi? Fema tenfe'uhum şefa'etu'ş-şafi'in, Kê êkê ji we re şefaet kê? Kî êkê ji we ji arê cehennemê xelas kê? Ti emelê dirindî û cem we tune ye heta we ji arê cehennemê xelas kê. Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji we re şefaet nake. Ne îmanê we bi dîn heye û ne bi dînê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û ne bi Quran û ne bi ilmê û ne bi axretê êkê çû ji we re şefaet kê. Fema tenfe'uhum şefa'etu'ş-şafi'in. Însan Quran bixwîne, Quran royê qiyametê ji te re dibe şefî, ji te re şefaet dike. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çû ji ummetê xwe re şefaet dike, Quran jî. Fe ne Quran, ne enbiya, ne murselîn aleyhim selewatu Rabbî we selamu, ne pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kesî ji te re şefaet nake, kesî te ji arê cehennemê xelas ke û derxîne tune ye. Sekin ha. Rabbil Alemîn îzen dibê, Fema tenfa'uhum şefa'etuş şafi'în. Rabbil Alemîn dîsa got, Fema lehum anî tezkîre mu'ridîn keennehum humurun mustenfire ferret min qeswere. Xêr hûn ji dînê xwe hûn direvin, ji Quranê û ji hedîsê pêxemberî xwe Muhammed sallallahu teala aleyhi we sellem naka heyat li berriyê bibînin. Meselen em bibin cena wirek heye wextê şêr dibînê jê direve. Win jî ye însan ye benî adem xêr ji dînê xwe hûn direvin, xêr naftilin dînê xwe, limê xwe, avdazê xwe. Fe îzen heva şûrê Xwedê Rebbil Alemîn. Îzen limê. Û ê diddiyê Rebbil Alemîn dibê Bîsmillahîrrahmanîrrahîm Înnes-salate kânet alel-mu'minîne kitâben mewqûta. Li mê heye û li mê êkê ser wextê xwe bê. 5 wext in e li mê merûf in e. Em werin ser li mê. Heva tiştekî pirî esasî ye. Li mê sibê çend rik'et in e? Çor rik'et. Noko mezahib çor mezahib hene, ê kurmancê me ê pir ser mezhebê henefî dimeşin. Henefî ew şafî mişkile tine ye, emî bil muxteser û bi şekil am emî denkin kîjanî sinet ê muekked e 100% û xêr muekked, em kê ser vî tiştî jî ji we re denkin. Fe îzen li mê sibê bi xwe çor rik'et in e, di rik'et sinnet el fecr, Vê di rek'etno Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dibê Rek'eteyn el fecr xeyrun mine dunya we ma fîha. Xoca ozando Rabbî meselen te di rek'et sinnet te kir sinnet el fecr sinnetê li mê sibê vê di rek'etno xeyrun mine dunya we ma fîha wekî Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dibê. Îze li mê sibê çar rek'et in e, di rek'et sinnet selat el fecr û di rek'et ferz in e. Teyb şêxê min Eb xew de mam û ez rabî mirû derketî ez çû bikim vê halî, vê halî. Tê sinnetê li mê sibê bike welakin qeda tê niyet kê qeda û li mê sibê di rik'et ferz tê bike hew jî tê niyet kê qeda. Emma însan ser wextê xwe li mê kê rind e, We'd-delîl ala zalik Rebbil Alemîn dibê, Inne's-salate kânet alel-mu'minîne kitâben mewqûte, îzen mewaqît-s-sala heye, tikê ser wextê xwe wext bi wext tikê limêkê, tikê limiyê xwe neaxirînê, ille însan carna mezûr e, nexweş e, îla xêr zalik, Rebbil-alemîn ê zane yanî û ê af ke înşeallah. Îzen limê sibê çor rik'et, di rik'et sinnet, sinne muekkede, no meşê ti berdê, welew rû derket tê qedo bikê şûnê di rik'et sinnet, û di rik'et ferz e. Heva li mê çi? Li mê sibê. Em werin li mê nîrû. Li mê nîrû. Çor rik'et sinnê el qebliyê muekkedê. Çi mane sê muekkedê? Hûn zanin çi mane sê muekkedê? Bila vê tiştî bi serî we do bê. Sinnê muekkedê we xêr muekkedê. Çi mane sê sinnê muekkedê we sinnê xêr muekkedê? Mane sê sinnê muekkedê Ê pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem lê dewam dikir, bernedido. Heva sinne muekkedê. Ema xêr muekkedê çi me'nesê xwe? Yanî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem carna dikir, carna nedikir. Welakin li mê nîro çor rik'at sinnet muekked e. Çor rik'at ferz, di rik'at sinnet muekked. Fî hal bû li mê êkindi û tehnîr û hîn nekirî tê kê qeza bikê tê çi bikê vi derê ne bes ferz e oa hinek hene bes ferza dikin tê kê çor rik'at sinnet bikê qeda çor rik'at ferz tê kê qeda bikê di rik'at sinnet tê kê qeda bikê îze li mê nîro çor rik'at sinnet çor rik'at ferz di rik'at sinnet çor rik'at sinnet el qebliyê berê ferz muekked di rik'at sinnet ba'dî Ferz, muekked, her di ku tu nikonê berdê welo wextê tu kê qado bikê, meselen bo êkinde û li mê nîro te nekirî, vê hala ne bes tê ferzo bikê, tu kê sinnet muekked, sinnê muekkedê tu kê bikê xêr e, manê çi tu kê bernedê, bi xwe navê xwe sinnê muekkedê. Çor rik'et sinnet tê qado bikê, çor rik'et ferz tê qado bikê, di rik'et sinnet tê qado bikê. Evo ê nîro. Ema te ser wextê xwe telmê kir, Çor rik'et sinnet, çor rik'et ferz, di rik'et sinnet. Îzen. Li mê sibê me zanî, li mê nîrû me zanî, em werin ser li mê êkinde. Li mê êkinde çor rik'et sinnet, çor rik'et ferz. Sinnê xêr muekkedê. Sinnetê li mê êkinde xeyr muekked. Çi me'nesê xeyr muekked? Min bi we re got, li xêr muekkedê innî ê Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem carno dikir, Carno nedikir. No ku ez meselen ser nefsê xwe e bibim, carno sinnetê meselen êkinde e dikim, carno ez nakim. Yanî sinnê xêr muekkedê. Em bibin bo şîvo te êkinde te li mê nekirî, ti kê çi vi derê bikê bes ferz, çor rik'et êkinde ê ferz tê bikê, sinnet xêr muekked e. Heta te ser wextê xwe li mê êkinde te kir, Çor rik'et sinnet, çor rik'et ferz. Te sinnet nekir tişt pê tune. Welakin bikir ji te ro ecir û sewab zêde dibe û fazle dibe. Hevalê me êkin bi. Em werin ser limê şîvo. Limê şîvo sê rik'et ferz, di rik'et sinnet. Sinnetê ê şîvo muekked e. Yanî me ferz kir, mesela sê rik'et me ferz kir, çi dimînê vê derê di rik'et sinnet, di rik'et sinnet bi xwe muekked e tikê bikê. Em bibên bo yasîno û telimê şîvo te nekir meselen tikê qado bikê tê çi bikê, sê rik'et ferz tê bikê û di rik'et sinnet tê bikê. Vê fîdyo tim tekrar kir lê sêr kir menê wan rind bielimin kîjanî sinnet e û kîjanî ferz e û li mê xwe bielimin. Fe îza li mê şîvo sê rik'et ferz, di rik'et sinnet. Sinnê muekkedê. Hevo sinnê muekkedê ye. Em werin ser li mê yosîno. Li mê yosîno dew sê rik'et in e. Çor rik'et sinnet. Çor rik'et ferz, di rik'et sinnet, sê rik'et witr. Welakin es-sinne el-qubliye ê çor rik'et xêr muekked. Yanî tu dixwazê bike, tu dixwazê meke. Tu bikî ji te re ecir û sewab fazle dibe. Fe îza çor rik'et sinnet, çor rik'et ferz, di rik'et sinnet, sê rik'et witr. Witr wacib, tu kê witrê xwe kûk bernedê nîhaîyen. Teyb şêxê min bû royê din û milê me ê Yasîno mesela min nekir. Ekê qazo bikim ez zî çi bikim? Tê çor rik'et ferz bi tenê bike û di rik'et sinnet tê bike tê witr jî. El witr wacib heta witr jî tê qadokirin tikê bike tikê bernedê. Welakin el efdal ser wextê xwe li me kir. Bilo te li me kir bilo ser wextê xwe bî. Îza çor rik'et sinnet xêr muekked ê Yasîno te kir te nekir tişt pê tune ye. Çor rik'et ferz e tikê bike. Di rik'et sinnet ba'diyê ê Yasîno muekked e tikê bike. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem lê dewam dikir. Û selatil witr çor rik'et hew jî muekked. Selatil witr ser mezhebê me Henefî çi tiltûnî em li mê dikin. Mesela me nê dikir naweytu nusalli lillahi teala Witr hazihi lleyle ew witr selat l'işa zirur tine ye we nîye fil qelb ha ne darurî ti bi nutq ti bibin Naweytu en usalli lillahi teala ferd selat zuhr Allahu ekber no no ennîyetu fil qelb wel emel bil cewarih Rûke em ê ser vê tiştî jî îden kin înşallah. Fe îza me nêt kir em kê witr bikin witr bi çi tiltûnî tê kirin bi xwe sê rik'et in e rik'etê selef em ê li mê kin herin sicûd û rabin rik'etê didiyê Em çûn meselen sicûd em kê rûnin tehiyyat bixwînin nîvi. Me nîvi tehiyyat me xelos kir min eda selewat-el îbrahîmîye ê axêra. Em ê robin em kê werin rik'etê sisê. Rik'etê sisê ê witr ba'dî em robîn ji tehiyyat em robîn em ê çi bikin em ê fotihak xwe bixwînin û oyetik xwe bixwînin. Me xelos kir em ê destê xwe berdin paşê em ê bibin Allahu Ekber evo rik'etê ê sisê dua el qunut heye em ê bikin ê zanê winî bikin Allahumma innî esteînuke we estehdîke we estexfiruk îla axir dua em ê ser vê tiştna rokê denkin înşallah ê zanê winî wa bibin ê nizanê Rabbena atîna fid dunya heseneten we fil axireti heseneten we qîna ezaben nar me xelos kir em ê herin rukû semi'allahu lîmen hemîde em ê robin em ê herin sicûd Me xelos kir sicûd em ê rûnin, em ê orto tehiyyat bixwînin paşê em ê silav bidin. Hevo selat el witr. Îzen sinnet kîjonî muekked e, xêr muekked me fehm kir kîjonî ne û bi çi tiltûnî me qedo kir em kê bikin. Li mê sibê çend rik'at, nîrû çend rik'at, êkindi, şîvo, yosîno gî me fehm kir el erbe eşrîn. Em ê vê toniyê li miyê xwe bikin û ê xwendinê xwe hayê Fotha bixwînin û eyî sura qesîre mînel Quran ew oyetik bixwînin. Hinek hene dibên şêxî em Fotha jî nizon bixwînin. Yanî ne mehqûl e qiçkî çûçik Fotha dixwînin. Yonî bixwînin Elhamdulillah Rabbil Alemîn Rehman Rehîm. Ê ummî kok nizanê bielmin û kok aqilê xwe meselen wekî dibê çîşkê heşke û sert e û hifiz nake nizanê Fotha bixwîne. Eyî ayet wezanî bixwîne bes welakê la salate bidûn fatîhe nameşê li mê vê fatha nîhaîyen nameşê hevo hedîsê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yufeddel înnî win bielmin yanî gî çend şûr in niha yufeddel înnî win bielmin ez zanim yek êkê bibe şêx belkî nizanê de nizanê kîjanî ayet bixwîne tewekkel alallah we yufeddel înnî bielmin sûret el fatha bixwîne efdel ne wezanî û tesbîh me'rûf e wextê rikû Mesela Subhane Rabbiyel Azîm, em çûn sicûd, Subhane Rabbîl E'le, wextê meselen culûs, em kê tehiyyat fi derê bixwînin, Selawatil Îbrahîmiyye îla xêr zalik. Înşallah winî fêde ji vê fîdyo winî bibînin. Madem bi zimanê kurmancî wellahî hana şobînek pir mezin e ji min re. Înî ez bi kurmancî deng dikim ji miletê xwe re. Înî manê gî ji me fehm kin. Yanî wekî min got qenawat pir qenawat mentiqê me do çêbîne welakin xoceler heye mentiqê me ez gîz nas dikim yanî xoceler gî nas dikim welakin heseb herkî însan zurûfê xwe kes qenat innî meselen bi zimanê kurmancî vekê qenatik yanî dîniyê bi umûrê dîn û şer'e denkê tune ye fe ewel qenat elhemdulîllah min vekirî û îşallah ê mezin bibe vê qenata Ji miletê xwe re min vekirî û çiqasî kirmanc hene yanî bila çîşkê wekî dibin yanî miletê me we'î bibin umûrê dînê xwe zanibin îla xêr zelik û ê ez ji we dixwazim inî qan derê win kanin îştîrak kin û tef'îl ceres kin menî tiştî di ecer min daxist werê we îş'ar ji we re werê û her kesî fîdyo min sêr dike ne bes win bi xwe sêr kin rabit belo bikin Û bila hew jî îştîrak kin û tef'îlê ceres kin menê çi? Menê qenat mezin bibe û îşallah fil yanî fêde milet miletê me fêde ji vê qenatî bibînin û ê bibînin îşallah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Xwedê ji we razî be. Em ê yewaş yewaş yanî hefte di fîdyo sê fîdyo teysîr mînallah em ê doxînin ser qenatê xwe. Û ez jî sekim kî sualek gêndi dînî heye ji min re yazmîş kir ez jî jê cewabê gêndi jî bidim îşallah ez jî fîdyo ser vê tiştî çêkim Xwedê ji we razî be. Nes'elullah el-Mewla subhanahu we teala en yu'inna ala s-sala wa ala zikrihi ana el-leyli wa atraf en-nahar wa ala qira'ati el-Qur'an wa en yec'alana min ellezina yestemi'una el-qewla feyettebi'una ehseneh. Subhaneke Allahumma ve bihamdik velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.